Gihana Kabeya daxwazkirî û tewafê, pêkhatina mexsed û daxwaza ziyafê. Zava bi edeb ku ji derî ve çû hundir. Ew finda ku li pey perdeya bû li wir. Rabû, bi naz û eda ber bi wî meşiya, dawa wê li pey wê li erdê bi naz dikişiya. Zilfên xwe kiribûn wek tacek û dabûn ber hev, destên xwe jî cuda kiribûn ji hev. Dêma wê ya bi ronayiya xwe weke Beytul Eqsa, qendîla felekê bi wê dibiriqî û dihîsiya. Ew evîndarê serxweşê bi me ya cudayiya dohîn ku bûbû dilbijokê me ya gihana yarê ya îroyîn, ji destpêkê ve li gora adetê helaliyê destê xwe dirêj kir gerdena ku dişibiya surahiyê. Û noşî ji wê surahiya şekirlêv noşîn qedehek ji meyê lêv bi lêv. Serxweşî ku rabû bi meya safiya wek av, wî bêhn kirin hingê gul û simbilên têr av. Carna nêrgiz û lale, carna jî sorgul, carna nirîhan û binefş, carna jî simbil. Hemî têkilhev dikirin û bi hev re dibestin, carna hev re dimîsan, carna jî hev digestin. Her duyan ewqas pir radimîsan hev, di ramîsanan de qet dor nedidan hev. Elmas û cewher û ew dinanên mirarî ew didan, sor bûn wek ku hatibin guhertin bi lal û mercan. Deryaya evînê wisa hat coşê û wisa pêl da bi hêz, dest avêtin gerdenên hev û lêv bi lêv hev kirin hemêz. Paşê gêj û mest bûn bi wê meyê û wisa bêhiş ketin ew ji ser pê. Nedikarîn rûnên jî êdî hema serberjêr bûn û ji bo sicdeyê her du bi hev re gêr bûn. Dema ku dîsa ji sicdeyê rabûn ewqas her du bi hev re şa bûn. Şekir ji lêvê hev revandin, sorgul ji rûyê hev civandin. Ji xwe re şerbeta gulan çêkirin û kirin têkil, dema bûn cot û bi hev re girêdan her du dil. Sê roj û sê şev bi dil peya pey, wan lêvîtiyan vexwarin ew mey. Ew vexwaroxên şerbeta wê meya safî, axir ku bi wê vexwarinê têrav nebûn û hê jî man tî. Çawayî û xwetiya kêf û nêşeya wê şerabê ew kişandin kişandin û gihandin tepela istirabê. Hingê wê çend zelal û bedin şefafê kir meyl û daxwaza zîfafê. Sermest bûn û destên hev girtin pêk ve heristin, bû henek û hevgirtin wisa da heristin. Carna ji hev cuda bûn, carna jî li hev dipêçiyan, carna dilerizîn û li ba diketin, carna pêk ve dihejiyan. Dem dem dudo bûn ew, dem dem jî yek bûn. Carna cot û pêk ve bûn ew carna jî tek bûn. Berê xwe da amancê, tîra wek didanê fîl spî, amanc jî wek sedefê bû wisa pak û wisa safî. Amanc ku ji sertîrê rabû cî, bi mercana sor guhertin mîrariyên spî. Tîr vegeriya û hat, derketiya wê ma di wê de, nesla xwe ji can û dil bi wê da. Peya pey çi bi roj û çi bi şev bû, ji evînê berê wan her li hev bû. Tim û tim wan serxweşên serkêşên ber li hev, her tîr dan vala dikirin li hev. Çi bi roj bûn çi jî bi şevên reş bûn, ew her du melek wisa bi hev xweş bûn. Te digo qey ew her du wek kîmyageran her mijûl dibûn bi vê xistina cewheran. Ew giyan û laş wisa li hev pêcayî bûn, ew her du laş têkil hev û bi hev re girêdayî bûn. Him ji legenê him jî ji misînê qewimî berdan, bi lêdan û darbestkirina ji înbîqê ew berdan ber jor dan. Bû wek şîr û şekir ew tiştê têkil hev. Wek ava jiyanê û kewserê ket nava hev. Qet ne xurek dixwarin ne jî bi xewê germ dikirin çav û qet ne dihat bîra wan nan ne jî dihat bîra wan av. Ew hefte bi tevayî bû gerdek. Haydar nebû ji wan çi ferdek. Saxî û silametî zorbir geriya li derdan. Xem çûn veşirîn ji kerba hevgihîna wan. Ji nişkê va di wextê seherê da roja heştê, Ridwan mişiya û derket ji nava bihiştê. Mem hê jî li ber derî bû wisa. Her tim serê wî li ser kevir bû dipa. Hê jî ber dergeh jê re cî û war bû. Ew bi şev û bi roj li wir wisa nobedar bû. Tacdîn dema ku ji gerdekê derket, Memê wisa kêfxweş bû te digo qey roj lê derket. Di wê gavê de wisa kêfxweş bû ji dil û giyan, goya ku serê wî giha ciyê jortirîn ê asîman. Eger dostekî te hebe bela wiha be. Bila qet tune be eger ne wiha be. Dostê ku bi te re rast û durist be û xwerû, 100 xizmên bêbext û nedurist û dirû. Qurban bik jê re qet mebêje mixabin. Tu çi dikî bi kesan eger bê wefa bin. Qurban bik qet mebêje kîn e. Çi bê kîn e birako çi jî bi kîn e. Dostê te ji bo te re bira ye, hem çav e ji bo te hem çira ye.